Bismillahirrahmanirrahim. Hamd xwedara serab selam ser Resulü yü ve temaşevanin hija xoş ku birayên delal qedir bilind. Zaman zaman ez ser biranînê xwe sekinim pêşkêş dikim ji xoş ku birayê xwe bi taybetî ciwan ra. Lewra jiyan tecrübe ye. Ya tu bi xwe dijî tecrübe te çê dibin bu yertîn serê te. Tu jê dersekî digirî an jî yekê ji me re bi emirê xwe mestir bi salê xwe mestir bin û wî di jiyana xwe de hinekî tecrübe dî tu bê ji me re bêjim her jê dersekî bigirim bi münasibetê ez jî dixwazim jiyana xwe de tiştê min dîtiye min hatiye serê me wekî min jê tecrübe girtî ez wî ji van xwişk û birayê xwe yê ciwanê delal re bêjim ji bo xatirî ew jî jê îstîfade bikin. Sal 1974 bû. Tez bawarim mehan gulanî bû a hezîranê bû baş nayê bîra min belkî mehan nîsanê bû jî ez piçûkî zewicî mehanê me ez dibistana serhetî îlko qol dixwe klasa pênca bûm nîşanî bûm hê dîploma îlko qolê nesnedî we zewicî du sal şûnda xanima min nexweş ket xanimê me rakir bû ew ê nexweşxana xarpêtê Elazığê ez û burayê xwe apê Hecî Ezzedînê rahmetê xwe de rehma xwe li mirî ve gişta kirî wî kijî em jî ji bona wî li wê derê bûn yanî mezin bû burayê me bû ema mezin bû kurî wî ji min mesir hebûn li ew ê li nava Elazığê da esnaflar çay qehwesî hebû qehweka piçûçî bû an kursî piçûk hebûn ê welatê me dizanin gelek ew edîtî Em ji xwe re çûn ser wan kursiya ro dinişti me çay ve tu xwarde her wextê em nika mişina xestê royê carek da me çûn nexweşê xwe ziyaret dikir em dihatin wê derê warê ji em ji xwe çûn otêlê radizan rojekî em her du rûnişti bûn rojekî em her du rûnişti bûn û merivekî li mehsa kêleka me bû melên herî yekî simêlî wî qalin bû ava dev da bû riva dev da bû ew kesî wan sala dêtibin tê bîra wan faşista simêlê xwe ava berdidan îja kurda jî bi taybetî çepê kurda simêlê xwe ava qalin berdidan dikirin devê xwe ber simêlî wî devê wî dabû û ew jî li wî derê rûnişti li me nihêrî nihêrî guhûn kurdin me got belê çayê xwe girt hat guhdkarim ser mehsa we rûnê me got kerem kir rûnê ser çawa rûnişt mehanekî ew apê min sohbet kirin Guhun kijan partiyi destek dikin. Apey mi guhle milli selameti destek dikin. Hem destek dikin Erbakan tezeket bu meclisi şu herhalde. Guhun çıman adı Necevit Karaoğlan. Karaoğlan Bavi Kurdaya gu. Guhun milleteki hainim gu. Uci Ecevit düğü deri Meriç Ecevit ziyaretlerden yukarıda parti girdi. Ne gu Meriç'e ihanet edeyim. Nego bavê Ecevit çima bûye bavê Kurda apê min fehm kir êdî qise nekir apê min fehm kir qise nekir dît ku însan ew merva merivekî bêperwa ye wî herhalde tiştê nexweş qisek apê min jî nexwez bibe hevalê wî dengê xwe nekir êdî min xeberdeş 15-16 salî bûm çaxî migo Ecevit çima bavê Kurda yan Ecevit kura bû bavê Kurda çi kurda re çî kir ku bavê Kurda ye Go Erbakan düşmini milleti kurdu go. Ama go Ecevit bu esli bir kurdu go. Go şu kurda hazdik ya. Go Ecevit mafi kurda jidvi. Go insani dini ve imana ve namusa ve şerefa ve evem. Rai khua dede Ecevit. Aynı naha o sadı beşin. Hine ki medvin ki dini ve imana ve namusa ve şerefa ve evem. Rai khua dede CHP ne gizmin ki hebe dede HDP. Yani ne dini din iman ama şeref ama tu ne edu ve manada. Tabi o gut ne ki cahili gere ne kına vale mukabil milleti me parri vi vaha bu kartin. Tin. Vati o sagu meji mugu keku mugu yani jibo mesela kurt farka ecevi tu eğer bakan tu ne yani ezarok umji meji min dışkoli ham dışkoder ezarok di da duvarı da khadi meji ki kanç da bu min mugu duvarı kurdi da ha Ferqa Ecevit û Erbakan tu ne lê tenê Erbakan Müslimanan qene dînî me ji destî me naçe. Yanî bi dunyawî her du yek in awa yê dîniya Erbakan Müslimanan em raya xwe din Erbakan. Wela midî çayê xwe girt gumî ji min got qey hûn kurdin hûn merevin
merivên û insanê bi namus bi şerefin ez hatim ser masa vermiştim. Men ez am bikon xayinî vê milletînî caşin. Ez fortek sivik bûm, îşa xîmanî de yox ez qise kim, apê min gox senek. Burayê min tabî em aşîrekînî jê re dibêjim apû. Gox qise neke, mişî vî bêhurmetî nekir, dengê xwe nekir ji re çûm gox apê min heqaret kir, gox tişna bira. Gox atî aqilî wî heba însanekî baqil bar min heqaretê nedikir gox. Evra xade cevit emjir dengi xana kere, emjir erbakan gere vij dengi xana kere, her dici parti devletin ferkavan tu ne vij ev kasat zanib. Na, demek ki ket ari, mefam kir ki, aynen çer yani ve çakhi xade yani bu akıl ime mi gotu bu, ki fark de navbera ecevitu Erbakan da duvarı kurdi, zamanı kurdi, kültüre kurdi da tüne. Zaman ilacı her dişti. Başı mefam kır kır. Had ve kevdi fikir. Ecevi tilani gu gereki kurd her lot, gere Türkiye her hata kerkuki bistine. Eğer Türkiye kerkuki ne istine, em ne kevin kerkuki, kerkuki bi keveme. Van sali dağında şuan mesela kurd filan tercih oldu ilani. Hafta çaravan da civati bu serok vezir proje ki köy kent projesi çekti. Bu gere em gündi kurda gıştı ki bini tekin deşti. Gıştı tekin bajari zari van tekin meytebi yatılı. Lüvederi tamam feri zamanı Türkiye bevende. Demek ki kurd dalı Türkiye'yi tu kurda ki ne mine bu kurdi haber nedir? Ev siyasete ecevit bu. Siyasete her bak. Hacı Kaddafi jero gumafi kurda bunu gumafi kurda meldişte. Ferhtin abera kurdu Türkiye'de tiştek tüne tüm mafeki kurdayı meclislendiği tüne em hemi hemvelati ve ki evdüne problemam etteni terörü kurdi teröristi idikin em hember ve mücadele idikin. Bu niye? Yani siyasete kurda, siyasete kurda bu sedem ettik çüne zamanu o mafi kurda bu sedem ettik çüne dini imanı vahşi sabeyim. Yine ki meleme-i klasik yine birer kusuri ne nerin eşi her yerinde kası olan Müslümanım. Bağır ben edeyi mescidi bir zamanı ezbahsa Türkiye'ye inakım. Yani dünyaya da değil mescidi ki Girida'yı ve Hazreti Muhammed ve Neman'a terketini derece mescidi durarak bir Avrupa Jusay. Jüvi derbasım İroji Kurdeme aynı siyaset edik. Siyaset da Kurda, felaket da neteva vanı, zamanı vanı, çanda vanı, kültüra vanı. Medid ki dostu ehbabı kurda tüne. Başa, juara pekene kiş bejim, bejim hala. Gündeki serdesi gündeyi medeşte muşeye, şivanu, gavan, berhvan, denice medeşe göre sohbet kın. Yeki ehtiyar heye gavanı günde, en ekşi safe, zarud için kut yavya tutun iş cebe derdikin, juhara vala dikin, dikin haşa reyha hesbi, zibli hesbi dikin, kut yavya tijer dikin, o jardın dikin cevavi. Jardin dikin cevavi o laze ki şun da jiye gdi xalo dvi qa gelo tutuna te tutkari bidi mem jara ki jiye peşin vela tutuna man hem ev dikin derdikin tutuna bi jini şanlı meygledi hara dvi vela tutuna vaj qaydi amman dvi na xalo rengi van vaki ya bi tutuna me serti hem pe de kuhin dersi xadavi kutya xadert kveri dvi bismillahirrahmanirrahim dvi xalo çi bu dvi la wallahi tutun bu vay bu yarih dostu ahbabı hem peyvandı çün me gokay tutunun hemi bu narih. İli darım herkes harcı derse ki budur. Ömerinin hayırı hoşuyla.